Yemen goristana dadger e. Gelo ev gotin yê nûvejen bibe? Hûsî û bi rêya çekê û bi arîkariya Elî Ebdullah Salih siya xwe zal kirin li ser Yemenê. Dewletên Xelîc ji xemsariya xwe veceniqîn tê gihan ku şer gihaye dergehê wan. Ji lewma lêdana Hûsiya bû pêtivîk digel wan. Gelo bandora evî şerî li Rojhilata Navîn heye? Gor Mihemed Elî endamê Polîtbeyroa Partî Demokratî Kurdistan dibêje, Belê ev nameyeke ji Îranê û hemû hêzên ku bi yek alî difikirin. Îro ne mesela Hûsiya tiniye, mesela Hizbullah e, mesela Heşd Şe'biyê di Iraqê de ne, mesela hemî çengên Îranê ê di minteqa Şerq el-Ewsa de ne. Wextê li Hûsiya tê dayîn ev rîsale namege ji hemî qowên layîngirên û arîkariyên û qowên bi arîkarî bi Îranê re dikin û Îran de'm û piştevaniya wa dikin. Ev rîsale ji wa re ino minteqe ne awa tiniye û mesela teşeyyu û mesailê mezhebî di minteqê de ne û mesela quwekî serekî tenê Îran xwe bîne quwetek di minteqê de ev hed ye û red ye ji wa re tê ew kirin. Siyasetmedar Ebdulbaqî dibêje, Ewlekariya netewî digel ereban nemeye, lê belê ev ewlekariya Xelîc e taybet ya Erebistana Siûdiyê ye. Ez dibînim ino mefhûmê el-emn el-qewmî el-erebî hê niha ereb wekû milet an wekû dewlet dûrî vî mefhûmî nekaribin bi kar bênin belkî bêhtir dikevê warê el-emn el-qewmî el-xelîcî de û bi taybet Emn el-Qewmî Siûdî ya ku dewleta navendî ye di dewletê Kendavê de. Li vê dê Hûsî wekû kesên Şîa, Siûdî wilo lê dinerin ino hinga ev kesê hinê bibin desthilat di kêleka wê de di qubletî wêna de. Ev Emn el-Qewmî Siûdî tê hedidandin. Endamê Yekîtiya Nivîskara Behroz Ebdulkerîm got, Em ne pişkekin ji evî şerî, lê me bivê yan nevê, bandora wê li me heye. Ev şerê îro li Yemenê dibe, em Kurd ne pê ne beş ne beşdarî vî şerî ne, ev ne di van mihawira de ne. Bes me bivê me nevê em tesîr dibin bi vî bi vî şerî. Em dijî ferzkirina çek in li ser gelekî. Divê ev gelê henê bi rengekî aştî bigihin çareserîkî ji bo kêşeyê xwe. Em hêvî dikin bi lez gelê Yemenê bigihine çareserîkî ji kêşa xwe re û tesîra wê bi 100% wê li ser me jî hebe, dengê çek nemîne. Rojhilata Navîn li ser sêlek sor diqeme û ava serê gelek hêzên siyasî jî dikele. Destwerdanên herêmî ardûyên wê gur dikin û hêzna ser hesabê hinka har û xur dikin. Ayînde û bihara gelan tarî dikin û bêhna buhara gelan di mefailên newewiyên Îranê de genî dikin. Lotkeya Erebî civînên bilez li dar dixe û hewldanên avakirina hêzek Erebî tê kirin. Gelo ev dawiya evî şerî ye yan hê destpêka ewê ye? Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.